Gel berêz Meyser Ubêd Nihêlî Sekreterê Giştî yê Yeketiya Lawan Kurdistanê ku gel me de li studyoyê berêz Meyser tu gelek gelek bi xêr hatî xweşhalî ne bikên gel me de ne. Ez ê ji Ewrope dest pê bikim taybetî jî cegirê Serokê Parta Demokrata Kurdistanê Mesrûr Barzanî. Dîtina wê ji bo vê pêngava her du rêkxistinan çi ye? Ewroke çi tiştek li civînê hatiye gotin? Belê zor spas. Spas bo televîzyona Kurdistan 24. Cenabê Cîgirê Serok Rêzdar Mesrûr Barzanî berdewam di hemî kombûnên berê niha de giringî zor ser pêşêxistina şiyanên lawan û qutabiyan kiriye. Hemî dema raspade û şîretê cenabî wî awa bûn û taybet jî nîştîmanperwerî di biyavê nîştîmanperwerî de ka çawa em bişên jiyatî û întîmaa law û qutabiyan wey lê bikin welatê xwe, muesesatên welatê xwe, hêmayên welatê xwe, pîroziyên welatê xwe hem biparêzin hem hem jî giringiyê pê bidin. Li ber vê jî ev roj jî çend tewerekê serekî hebûn yê cenabê wan ke em mezin kirîn digel me de beşdar bû ku subahî kongira me dê dest pê ket jî bîrokeya vî kongreyê ê girtina her du rêxirawa jî li sala 2023 çarê 11 em di xizmeta cenabê Rêzdar Mesrûr Barzanî de bûn ke pisyarek û pişinyarek kir eger her du rêxiraw yek bigirin çiku piraniya rêkxistinê di wan têkelê êk bûne reya we çi ewa 2023 kar ser tête kirin û bi wirdî û ev rûke jî û subahî jî li kongre çavdêrî û serperiştî û amadebûna Rêberê Gelê Kurd Serok Barzanî dê bi rê ve çitin. Feraxeka biçûk. Ev ji 2023 were kar bo qonaxa sibayê tête. Belê, ev li 2023 kar bo hindê tête kirin ku bi rêka dêrasata û xelkê şareza û Beşdarîkirina her du serkirdayetiya Lawên Demokrata Kurdistanê û Qutabiyên Kurdistanê ew silbiyat û îcabiyatên vî projeyê çi ne? Lê piştî gehiştiye derencam ku îcab bo vê qonaxê îcabiyatê divê baştir in bo hindê bi êk heykel û bi êk armanc û bi êk nav û bi êk rêbaz ew jî rêbaza Barzanî ne min e ev rêxirawa bikevîte karê xwe yê xebatê kawekî pêşû çikwa be duemîn car ev tecrûbe tête kirin piştî sala 1953 bi dame Barzanî bab ev her du rêxirawa damezrandî bo xebata xwe medenî û mil bi milê şoreşê ve sala 86ê li konferansê ab Konferansê av de dîsan evan rêxirawa yek girtiye û 93 li Kongreyê Azadî de dîsan lêk vebûne ve piştî 40 sala dîsan careka dî bi rûyayeka dî ya serdem bi karektereke dî û ruhiyeteka dî û ser hindek dem û ser û çavên duyên nûtir û dûrbîntir dê subahê kongreyê dîsan lêk eve ca duemîn care tê de kirin belê tewerên cêgirê cenabê serok rêzdar Mesrûr Barzanî ev rû bo her du serkirdayetiyên qutabiyan û lawan ewa bûye tewerên serekî taybet meseleyên nîştîmanperwerî ka çawa em bişên parêzgariyên destkeftên welatê xwe bikin Ka çawa em bişên pîrozî û hêmayên welatê xwe biparêzîn. Boçî, boçî hin tekezî li ser niştîmanperweriyê hatiye kirin, heta bo qonaxa dahatî û hevgirtina we jî? Êk li binemayên rêbaza Barzan nîştîmanperwerî ye bo hindê ku em hemî, hemî takê li vî welatê, li hemî dinyayê jî ne tenê li Herêma Kurdistanê, em, em ev ê li ser vê axê dijîn, ev axe amanete me ewa bi navê Kurdistan rehendê xwe Yanî mebesta me rastî jî li beramber de ava te behs kirin dijatiyek heye bo qewareya Herêma Kurdistanê dijatiyek heye bo hesta niştîmanperweriyê. Ji ber hin dijî hest bi. Guman tê de nînin melesef bi rêka sosyalê bi rêka mîdyayên miarizeka ne miarizeke berdewam wê nehişyarî dirust yen ku lawê Kurdistanê qutabiyê Kurdistanê kerb an riq û kîne beramber welatê xwe hebît, beramber muesesatên welatê xwe hebît, beramber rumûz û hêma û şoreşgerên welatê xwe hebîtin. Ji ber hindê jî rolê taybet van rêxirawa ew e ka çawa bişê takekî di nav komelgehê de çêketin ku eksî vê tewecihê bît çiku ev welata welatê me hemiyan e bêyî cêwazî, bi rengên xwe yên cêwaz ve, ayînên xwe yên cêwaz ve, neteweyên xwe yên cêwaz ve em bişên çiku em amanet ev axe amanet ev me ev ev welata amanet e em bişên jiyaneka xweştir ya baştir xweşguzerantir bo newey duayê xwe dirûst ken ke bihên şanaziyê bi xebat û mandîbûna me bin çawa em evro şanaziyê bi şoreşgêr û serkirde û şehîdên xwe bin ku evroke herêmek dirûst kirî bi navê Herêma Kurdistanê. Kombona Evroke jî cenabîyan dîsa tekezî li ser wê kireve we tekezî li ser rolê taybet ya afretê kireve ku ne bi wê dîtina evanoke behsê kotayê dikin di di mecalên cuda ji dade ke bi kotayê bihêne pêş belku bi dadperwerane em kadirekî, karekterekî û takekî afret dirust bikin ku hîç cêwazî nebî di navbera kuç û kurî de ku di van muesesata de bişên rolê xwe bibîn we tewerê dî. Li ser taybet werzişê ku li hemî barên dêr werzişê ev rêkxirawa li dahatû de giringekê pê bide çiku ev rûke werziş bo te şaristaniyet em şên bi rêka werzişê tîcaretê bikeyn em şên bi rêka werzişê siyasetê bikeyn em şên bi rêka werzişê û navê welatê xwe navê hêmayên xwe navê muesesatê xwe bo dinya derve bideyne niyasîn we tewerê dî here giring bas wan projeyên giringên stratîcî ke Bi ilmiyane û zanistiyane ku bo dahatû bikevine di xizmeta newey dahatû de, projeyê ronakî ye, projeyê hejmarî min e, projeyê geşanewe ye, projeyê nebûna nehêlana kêşe û giriftên avê li Hewlêra paytext e. Giran e. Bele. Wek karê baş kirî ne bes wekî te yê maje jî pê kirî ev fetra çûyî renge wekî berê nebit. Yanî me hest pê dikir serdemê qutabiya û lawa Heta di warê muzîk û huner û werzişê jî de gelek pêşveçûn û alîkariya genca hate kirin. Bi xweşhalî ve eger ew dest pê bikin baş e. Bes bo van babeta rastî jî we her du ez bijim nûke êk, êk rêkxistin. Vê rêkxistinê pêtivî bi dahatekê baş heye. Aha bo vê dê çête kirin. Çikî renge ev axiftineya xweş bit. Yanî mirov behs kit. Bes part weke hizb dê çi bo van rêkxistina bikit. Û heta mezintirkirina vê rêkxistinê ji derveyî çarçoveya hizbî jî çi divê dibête kirin? Belê, ya yekê erkê vê rêkxirawê gelekî giran e li dihatû de, dê rûberûyî gelek tehediyatên mezin bît. Yek, dirûstkirina takekê nîştîmanperwer. Du, heykelê xwe hemiyê bi rêk bixîte ve. Sê, divêtin di vê bazneyê herêmî de derbazî rojavayê welat û bakurê welat û rojhelatê welat bî. Çar, divêtin derbazî sîviyê cîhanê bîtin taybet ev pirsên giştiyê bi girêdayî lawan ve madên bêhuşker e, bêkariye, jîngeparêziye, AI ye, ev hemî ev kêşe û giriftên cîhanî ne, ne tenê di Herêma Kurdistanê ne. Ji ber vê jî bi xwedî serperiştiya Cêgirê Cenabê Serok Barzanî Rêzdar Mesrûr Barzanî ke niha bi fermî serperiştiya van rêxirawa ketin. Ez bi dûv bernamê cenabê wan heye ke berî niha jî bi madî û manewî piştî cenabê wan bûye serperiştê van rêxirawên cemawerî û pîşeyî. Hawkariyeka baş û azadiyeka başê bi van rêxirawa hatiye dan û li dahatû de jî de ez mutekidim çiko evroke jî giringî pê hate dan û baş jî lê hate kirin. Ez behsê harîkariyê dikim. Renge gelek wisa hizir bikin, şiyanên madî kêm bîne ji ber hindê du rêkxiraw dibine êk. Carê heta çi rade ev wisa ne û heta çi rade harîkarî dê zêdetir bit da ku ew bargiraniya li ser we sivik bit. Çimkî ha hemî gava têkdan bi sana hêtireş ava kirinê. Xelkê hey têk didin vê tîn ava bikin. Heta ser babetê nîştîmanperweriyê jî û ev çendîn sal e xelkê hey şû li ser vê babetî dikin. Wekî hîn şiyên ava bikin pişteka mezin pê divê, dahatekê baş pê divê. Partî Demokratî Kurdistan Berhemê rêbazekê li Barzan derçû. Di mêjûya xwe de pêşî partî hebî, rêbaza Barzan hebû, partî jî li ser wê wê hate damezrandin bo hindê hemî texoçînên welatê me xwe tê de bibîne ve. Ji ber vê jî bi hîç rengekî çi cara ne evro, ne duhî û ne sibahê jî partî mişkîla hindê nebûye ke du rêk xirab bin ji ber kemiya para an zêdeya para belku berûva jî hemî dema takî Ew ê întîma qola rêbaza Barzanî û partayetiyê hebî di xwebexşane kar kiriye. Van rêxirawa jî li tesîsa xwe heta niha jî bi xwebexşane û niha jî bi xwebexşane şûrtiye çiko erkê wê yê serekî dirûstkirina takekê saxlem e bo komelgehê, bo hikûmetê, bo hizbê û bo dahatû ku sibehî bişên vî welatî berev qonaxê baştir bibin, palpişt bin bo kabîneyên dahatû, palpişt bin bo kabîneya heya hikûmeta Herêma Kurdistanê da bibine beşek komelgehê ka çawan evro cenabê cîgirê Serok Rêzdar Mesrûr Barzanî giringî wê zor tekezî li ser wê jî kir ku ev rêxirawa ev ê bibine beşek ji komelgehê ne li komelgehê bihêne cudakirin bo hindê da bişên mimarsa karê xwe bikin û da hemî Wacibatê xwe bêxine di xizmeta komelgehê de û ne tenê êvêntên xwe yên siyasî belku hemî tewerê dînî de yê rewşenbîrî, hunerî, werzişî bişên tîmên xwe hebin, grûpên xwe hebin, hemî kur û keçên Kurdistanê ku tê de beşdariyê pêyan ya gelek tekezî jî li ser kirî cenabê wan ser wê bû gotî law û qutabiyan pêşî hîn bikene partî fêrê nîştîmanperweriyê bikin. Yanê Dê baştir vê carê kar bête kirin welew hizb her gav giring bîye ji bo her du rêkxistina bes dê çarçoveyekê ji derveyê hizbê mastir wergirit eger wisa be. Behsa navî hatiye kirin yan jî sibahî dê çi bête kirin û bi taybetî jî eger behsa giringiya hem serperiştiya canabê wan a hem jî bi amadebûna canabê wan a Serok Mesûd Barzanî çi giringiyekê dite we? Guman tê de nînin, amadebûn dîdara wan, beşdariya wan bi kar û çalakiyên van rêkxirawa hem giringiyeka menewî ye, hem piştevaniyeke, enerjiyeke bo. Qiyada van her du rêxirawa ku sibehî bişên berpirsane, zortir berpirsane xwe amade kin, bi ew şîret û raspardeyê hem yê cenabê Serok Barzanî pêşkêşî wan dike, hem yê jî cenabê Cêgirê Serok û bo hindê ev ev qiyade hest bi wê berpirsayetî dike ka aya ru'ya û stratîjiya cenabê Cêgirê Serok çi ye bo dahatû û bo vê rêxirawê û berpirsayetiya vê rêxirawê çi ye bo dahatû, bo komelgehê, bo xelkê, bo werzivanekê, rewşenbîrekê, Hunermendeke siyas lawekî hez di siyasetê bî, lawek bî di mecalê sosyal medyayê de. Gelek baş e. Xwedê çi biryar ê nedan em dê hêlîn bo sibahî. Gelek gelek spas berêz Meyser Obêd Nihêlî Sekreterê Giştî Yeketiya Lawên Kurdistanê ku hîn gel me de bûn spas bû. Zor spas kak Ciwan. Gelek xêr. Serketî.